Dibêjin carek ji caran li bajarê Semsûrê kesekî bi navê Barso dijiya. Ku lêdan û danhevek li ku derketa, Barsoyê her biçiya di navbera wan keta û navçîtî bikira. Dema lêc bi dawî dibû, Barso wiha bi serxweda dinihêrî ku cil û bergên wî hemû veçiriyane. Lê dîsa jî dev ji wî karî bernedida. Zilam mereqdarê navçîkeriyê bû. Gelê herêmê jî pêhesiya bû. Ew cira wî zanibûn. Lewra gelek caran bi henekî lêkdanîn derdixistin ku Barso bê bikeve navbera wan, ku ew jî cil û bergên wî biqetînin. Vê carê ku li çarşiya Semsûrê lêcek derketa, ji hev re digotin: Zirara kê ye? Ya ku her diqete pîskê Barso ye.